Em wekî gelê Girkelekê bûyera îro çêbûyî vê êvarê derheqê ala Rojavayê Kurdistanê de em wisa dinirxînin. Piştî hevpeymana 29ê Kanûna Didoa navbera hikûmeta demkî û Rêveberiya Xweser General Mezlûm Ebdî û Hêza Sûriya Demokrat de ji bo çareseriya lawazî û pirsgirêka Sûriyeyê, ji bo lihevhatina civaka Sûriyeyê, ji bo aşîtî û aramî di Sûriyeyê de îro em dibînin kesên hene dixwazin vê hevkeftinê xira bikin, vê hevpeymanê xira bikin, pêr nirxê gelê Kurd bikin, ev jî cihê şermezarkirinê û le'letkirinê ye. Ji bo wilo banga me weke gelê Girkêlekê ji bo muhafizê Hesekê û ji bo asayîşa Rojavayê Kurdistanê û ji bo hikûmeta demkî bi erkê xwe yê netewî rabin û bi erkê xwe yê parastina civaka Sûriyeyê rabin û bi erkê xwe yê parastina hevpeymana 29ê Kanûnê rabin. Ji bo aramî û aşîtî Sûriya de berdewam bibe û hevpeymanî û entegrasyona îro di meşê bi awayekî rast û bi mafê gelê Kurd parastî tê de were şopandin û were çareserkirin. Ji bo wilo jî teserûfa îro hatî kirin û mijara hatî çêkirin destê kesên xirab em şermezar dikin û em lenet dikin û em weke Girkêlekê helwesta xwe diyar dikin ku erkê kesên îro eleqedar di aliyê parastinê ewlehiyê de bi erkê xwe rabin û ser vê mijarê bisekinin. Bijî gelê Kurd, bijî ala Kurdistanê û ala Rojavayê Kurdistanê, bijî civaka welatparêz, bijî yekîtiya gela û yekîtiya Rojava û gelê Sûriyeyê, bijî civaka Kurdistanê.